Roj baş hevalên delal ji xwe ana va sibê jî saet nêzîka heftê ez dirim bi alî Duhokê de Duhoka rengîn şêla dizê heya Duhokê û ji Duhokê ez berê xwe dim Akrê ji bo ez klîpa xwe li wê dekê bikişînim em klîpa xwe li wir çêkin ji şêla dizê heya Duhokê rêk pir xweş e ez hewl bidim çend dîmena jê bikişînim û hûn jî karin demek xweş li gel me biborînin. Ger li me dîtin li we çaverê bin. Ev deverana zor xweş in rastî. Devera Amedî. Her devera Amedî gelek xweş. Min ke seyarê gir ba kirê wane. Erê xwedê. Ama çine hesabê mekteba jî hedire sima ne? Nizam ama mektebî diçin wê dekê. Mekteb jî ez biçin. Bine ka mektebin garajê bine bêya ka çi. Ev jî destpêka Duhokê. Parka Azadî li Duhokê. Hevalên hêja ev jî xwe Akrê yê, xwe em gihane Akrê va wek hûn dibînin, hûn dibînin çi qesî çiyakî wilo bilind bedew ev jî Akrê yê. Ev jêr dibêjin paytexta Newrozê. Her Newroz li vê dekê Ew dibin şahiyê li vir çê dikin, kêfê, xweşiyê. Cejna Newrozê li vê dekê gelekî navdar in. Hûn dibînin kolanên xweş, cadê wê xweş, bi rastî tiştekî wilo kevnar e, tiştekî wilo kurdewarî ye. Akrê. Hûn dibînin çi qasî bajarekî xweş e bi rastî hîna pir mezin a ferza em ciyekî ne îro çarê cejnê ye hîna girtîn ji xwe. Ev jî bazarê wê ji xwe hîna girtî ye hîn venekirine ji ber ku bêhnvedan hîna hene bi rastî. Lê ev jî bazarê wê sûka wê ye. Hîna baş venebûye. Ji ber meselê cejnê hîn baş venebûye. Belê hevalên hêja çîrok wisa ye em li Akrê ne. Xalê min î berêz jî vayê. Em îro li gel hev in li bajarê Akrê ji bo klîpa xwe em bikişînin. Vê dekên kî bilind em dakevin. Em li bajarê Akrê ne îro em hatine klîpa xwe jî bikişînin li vê dekê em klîpa xwe çêkin. Û him jî ev bajara berê jî berê jî min klîpek lê jî kişandibû klîpa Can Can. Hûn dibînin çi qesî cihekî xweş e. Ev bajarê Akrê ye hevalno min berî pêş 10 sala bêtir jî belkî 12 sal min li vî bajarî dîsa klîpek xwe kişand. Navê stranê Can Can bû. Me li vê dekê dîsa kişand nav van çiyayê nav van kolana me kişand. Hûn dibînin çi qasî bajarekî wilo xweş, çiyayê bilind. Ev bajaraya jêr dibêjin ev ya paytexta Newrozê ye bi rastî. Newroz li vê dekê tev derdikem ser vî çayî agir vê dixin. Hûn dibînin çi qesî bedew e. Ev zaroka ra jî bi îngilîzî bi xalê min re diaxivin. Hevalên dila ji xwe ve em hatin dûmayîka roja xwe jî me Akrê jî qedand. Me Akrê jî klîpa xwe lê qedan hûn dibînin. Hevayê dîmenin ciwan, dîmenin xweş. Ev roj çû. Me li vê dekê ji demekî baş qedand bûrand. Me klîpa xwe qedand. Nûke jî em vedigerin Duhoka rengîn. Ji xwe hinekî em westiyan lê bi rastî lê hêja bûn. Ya say hello. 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 Hi, I'm from Kurdistan. You? I'm also from Kurdistan. Where are you from? Kurdistan. You also from Kurdistan? Çocukam xelkê Kurdistanê ne. My name is Ka. Tişkî You are Christian? Ah? Christian? Hi.